Deriye sînora Kapıköy'e bajarokê Seraya Wanê di navbera Tirkiye û Îranê da ji ber şert û mercên xirab ev demek bû li bajêr bû mijara nîqaşê. Deriyê ku bo bazirganiya sînor ji gelê Wanê û bajarên derdorê bûye çavkaniya aborî di nava şert û mercên gelek xirab da bû. Ji bo serrastkirina derî 2 sal beriya nehe xebat hatibû destpêkirin û piştî xebatan derî ji xizmetê rahate vekirin. Deriyê sînor li ser 63,000 metrekare ji nû ve hatiye çêkirin û 100 milyon TL jê ra hatiye xerçkirin. Di nava kompleksa derî da 2 peronên rêvingan, pergala X-ray, embara tiştên qaçax û avahiya îdarê hatiye avakirin. Wekîlê serokê Odaya Bazirganî û Pişesaziya Wanê Farok Bîner bi komek rojnamavanan re li derî hin lêkolîn kirin û wiha axivî. 1968 yılından bugüne Deriyê sînorê Kapıköyê deriyê herî giringê hatûçûnê ye ji bo Wanê û tevahiya Tirkiyê. Di sala 1970 de bê serûber hatibû vekirin. Ev 5 sala pirsgirêka çêkirina derî rojeva bajar mijûl kiriye. Em gelek kêfxweşin ku niha xebat bi dawî bûne. Her çiqas derî hatibe çêkirin jî pirsgirêkên rûnişvanan bi dawî nebûne. Bazirgan Hüseyin Adiyaman gazincên xwe wiha anî ziman. Yani bera xwedên vê rezaletê em siharê saet 5 tên heya êvarî em nikarin derbas bin. Köleke du cigaret înin û köleke çayê hede köle çayê jî İran naberditin. Yani pêt bînî ev rezalete insan ji birsê tê nêre, çaresiziyê nêre, çi kes bo keyfa xwe nayê verê. Herî dawiyê bazirgan Adiyaman giliyên xwe yên ji ber bihayên tiştan û nîzîkatiya karbidestên her du aliyan wiha bilêv kir. Bazgem köleke birinci îro Türkiye 10 milyonaya, İranê bera xwedê İranê ambargo jî ser İranê, İranê 2 milyonaya, 2 milyonême, Türkiye 10 milyonaya. Ev fekîr jar bo wê kilo birincidir, bo wê kilo çekîdir, ev jî avê nahêlin berdan. Gerek ev dergehê fekîra bi fekîr jar jiyana xwe pê derbas bikin, ev jî mixabin nahêlin. Bazirganê bi navê Mensûr Yilmaz jî dibêje tu karnîne ew bikin û li vir jî karbidest gelek caran nahêlin ew ji Îranê ji xwe ra tiştan bînin. Skirkoma ama girişi ama giriş sağlam ba bu ma hamşko boş ama giriş. Ne ne hela jam bir taşto bine dişa zida neyne. Yani çep ki. İş için ne doğdu da iş hava ne doğdu. Her wiha li bendêne ku ev derî ji bo geştivanî û bazirganiya bajarê Wanê derfetên baş derbixe holê û tê xwastin ku pizgirêkên deriyên heyî demeldest bên çareser kirin. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Sînorê Kapıköyê, Wan.